Ji Girkêlegê Mihemed Xelîl Eyûb berpirsê rêxistina mafê ya mafê mirovan li gel min e ser Skypê. Mamoste Mihemed dem baş. Dem baş. Belê mamoste, win wek rêxistina maf ji bo mafê Kurda we çi kiriye li Rojavayê Kurdistanê? Em komîta maf in. Komîta maf ya ku pêncê heyva diha 96ê hatî damezrandin, yekemîn komîta li nav Kurda li Sûrî hatî damezrandin. Em ji wê rojê ta îro em amade ne çanda mafê mirova belav dikin nav miletê xwe û seraserî Sûrî û û binpêkirinê mafê mirova kevn û nû em nîşan dikin ji nav dewletî ve û ji û em miletê xwe jî perwerde dikin bi vî awayî. We heta niha ev binpêkirinên di derheqê Kurdan de li Rojavayê Kurdistanê we gihandiye çi rêxistina navdewletî? Human Rights Watch Belê. û Yekîtiya Ewropa û saziyên fermî û nefermî li seranserî Ewropa û cîhanê. Belê. Yan bersiva wan çi bû? Yanî wa çi digot li ser rewşa Kurda û binpêkirinên derheqê wa de li Rojava? Yekîtiya Ewropî di 2005 de biryarek baş û hêja ji me re standin hingî em du komîte li Sûrî hebûn, yek li Şamê û yek li Qamişlo. Em komîta maf li Qamişlo, komîta Lîcan yê berevaniya mafên mirova li Sûrî ya Esim Neêsa û Nîzar Neyûf wana berê damezirandibû, vê tariyê Danyal Siûd wana rêvebirî dikir. Ew biryar 500 melyon euro anîn Sûrî ji bo nexweşxanê Sûrî tevayî yê fermî yê netewî ya ya Dêrikê ya Qamişlo ya Serêkaniyê û ya hemû deverên dî Sûrî 500 melyon euro di riya Ebdalla Derderî re teslîmî Sûrî bû ew daxwazê me pêk anîn yekemîn ya di duwa dîsa di saziyên mafên mirova yên Ewropî bi me re projek avakirina dibistanek ji bo zarokên derbiderî Qamişlo standin lê mixabin parastinê Sûrî nehiştin herê serî. Û gelek çîrokê dîn jî hene em li bendî pirsê te ne û berî vêna jî me dixwest vê rojê pîroz bikin li mirovên cîhanê tenê û teva û li miletê xwe nexasim her çar parçeyê Kurdistanê û bi taybetî Şingal û Kobanî. Belê, mamoste Mihemed, tu amar yan jî îhsaî we hazir kiriye li gel wa li ser girtiyan, şehîdan, kesê ku direvin ji deverê, gelek tiştên din jî li cem we hene? Belê, belê, evna saziyê me hene yê bi vî awayî pê dikin pispor in û gelek awayiyê dî ne tenê yê jimarê tenê, ne tenê em kuştiyê xwe û birînê xwe dijmêrin, em tişkî dikin ji pêşerojê re, rojên bêr re miletê me çavbend bibê, mafê xwe nas bikê li hemû waran de, li grûpên bijîşkan di hemû warî de, pisporê hemû warî jî kesê me hene û kar dikin û xwebexş in ji bo alîkariya miletê xwe, çi li Kobanî, çi li Şingalê tiştê bûn, çi penaberên ku ji Tilhasil û Tir'eran hatin û gihan Kurdistana Başûr Belê, dawîtirîn, dawîtirîn amar, dawîtirîn amar ya ku hûn pê re bûne, dikarê ji mir bêjê bê çiqas bû û we ser çi kir? Li li vê dê penaberê Tilhasil û Tileran hatin em çûn wek sazî nav wa de me jimara teva tomar kir û zarokê wa û nexweşê wa û me daxuyaniyek cîhanî da hemû saziyên dinyayê teva û yek ji wana jî bijîşkên bê sînor bûn yê ku bersiva me dan. Di vê dema tarî de sê mehan ew li penaber xwedî kirin bi hemû pêdiviyên jiyanê heta hatin di riya Sêmalka re hatin başûr başûrê Kurdistanê. Belê mamoste Mihemed. Ev wek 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 nimûne. Belê. Mamoste Mihemed, binpêkirinên li Rojavayê Kurdistanê tên encamdan, amara we çend e? Binpêkirin jimar yanî tu dibêjî? Belê belê jimar jimar yanî îhsa. Binpêkirinê mafên mirova yê tên kirin em dizanin di wek rewşek rejîmê heye wek ya dî ev tendirew dikin û çavgirtinê navnetewî jî yê çê dibin. Li gorî berjewendiyê xwe ew jî rengek binpêkirina û nakokiyên nav rêxistinê me de jî ew jî binpêkirinek. Belê. Yanî jimar cem we heye mamoste? Jimarê bidem eger li cem te hebe. We tomar kiriye yan nîne? Niha li cem min nîne, li cem kesê me yê pispor hene tê de em karin dûv re jimara bidin. Niha jimar hazir li ber min nîne. Lê em zanin bi hezara kesê me yê penaber bûna Kurdistana Rojava vala dibe. Belê. Belê, belê gelek spas mamoste Mihemed Xelîl Eyûb berpirsê rêxistina maf ya mafê mirovan ji Girkêlegê.